Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me Seyyid û Serwer û Rêzan û Serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum rehmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevana hûn tem de ser çavar hatin aleykum selam ji Hezro Amedê ser çavar aleykum selam. Aleykum selam rehmetullahi ve berekatuhu ser çavar. Gelî temaşevana ev weşana zindî em li ser YouTubeê jî û li ser TikTokê jî em çê dikin. Em hêvîdar in ku hûn qenala me YouTubeê jî bibine abone. Gelî va temaşevanê me li TikTokê. Li YouTubeê Mele Abdullah Kurdî Xelîl a. Hûn dikarin bişopênin. Bila xêra we bê. Em hêvîdar in ku înşallah hûn ê şopênin. Allah Teala di sûretê Fatir ayeta pazdeha û şazdeha de wiha bang li mirova dike. Bismillahirrahmanirrahim bê ya eyyuhen nas gelî mirova gelî însana hemû însan Ereb bin, Kurmanc bin, Tirk bin, Îngilîz bin, Fransız bin, Japon bin, Çîn bin ferq nake. Gelî mirova, gelî însana Entumul fuqera'u ilallah Win hewcê û feqîrê bal Allah Teala bena. Yani win hewceyî bal Xwedê bena. Bence ku Allah Teala çav nedê me. Çavê me ziwa bike, ava çavê me ziwa bike wê kî avê bidê me? Allah Teala mîda me pûç bike, qansêrî bike, xira bike. Wê kî bidê me? Allah Teala qelbê me bisekinênê wê kî? Allah Teala ava xwe ser me qut bike wê kî avê bênê? Allah Teala wî tovê nav axê de Şîn neke baranê ji me re neşînê kî wê wî tovî şîn ke? Allah Teala wî li pa dendika şebeş bê petîx bê got Allah Teala neqelişênê û fêkî jê çênekê kê çêkê? Yanî her hewayê me mihtacî Allah Teala ne. Allah Teala vê hewayê vê oksîjenê ser me qut bike em ê çawa bikin? Yanî bi her hawayî em hewceyê Allah Teala ne. Wallahu huwel ganiyyul hamîd. Allah Teala î dewlemend e, îhtiyaciya wî bi ti mexlûqê wî nîne û hemd û pesn her ji wî tenê re tê kirin. In yeşe yuzhibkum heger Allah Teala bixwaze wê we bibe. Wê we bê hilakê we ye'tî bi xelqin cedîd Wê hinek mexlûqatine nû wê bênê. Yanî hûn ê bê em ji Allah Teala re îbadet nakin. Em ê bi ser û dilê xwe bin. Qanûna Allah Teala vê Quranê em qebûl nakin. Em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Wê Allah Teala belane ezab ne bi ser we de şênê. Yê we bibê hilakê û yê xelqine nû wê bênê. Îhtiyacî Allah Teala bi îbadetkirina ku em jê re bikin îhtiyac pê nîne. Em feqîrê bal Allah Teala bene. Allahu Samed navekî Allah Teala dibê Samed. Mana Samed kî ya? Her kes muhtacê wî ya, ew ne muhtacê kesî ya. Hemû kes muhtacê wî ya, ew ne muhtacê kesî ya. Û di sûretê Nehl. Ayeta 51 de Rabbê Alemê hal dibêje. وقال الله Allah Teala got La tettexizu ilaheyn isneyni Di ilaha qebûl nekin. İnnemâ huve ilâhun vâhidun Îlahê we îlahekî bi tenê ye. Fe îyâye ferhebûnî naxwe ji min tenê bitirsin, ji kes netirsin. Yanî îlah mana wê çi ye? Yê ku miho emr û fermanê wî li xwe qebûl bike, qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bike. Haydî ji emr û fermanê Allah Teala pê ve em emr û fermanê kesî qebûl nakin. Yanî em ê îtaatê ji fermanê Allah Teala tenê re bikin. Lewra îlahê me yekî tenê ye. Yanî ji xeynî Allah ê ku dawa îlahtiyê dikin zehf in. Yanî gelek însanê dinyayê serok û mezin in dertên heqê îlahtiyê ji Allah Teala distênin yanî heqê qanûnçêkirinê ji Allah Teala distênin û ew ji xwe re qanûn û nîzama çê dikin. Allah Teala dibêje min pê ve kesî nekine îlahê xwe. Meze Firavunê Misrê jî digot ez îlahê we me. Ez Rebbê we yê herî bilind û mezin im. Yani di suretê Maîde ayet 74 de Rebbê Alemê halo dibêje. Leqed keferellezîne qalû innellahe salîsû selasetin. Ew ê ku dibêjin Allah ê siya ji siya ye, ew bûne kafir. Ew kî dibêje sê îlah hene tê fillah. Fillah dibêjin sê îlah hene. Îsa jî dikine îlah, Meryemê jî dikine îlah, a Allah Teala ji bare dibê kafir. Leqed keferellezîne qalû innellahe salîsû selasetin. Ve ma min îlahin îllallah. Ji Allah pê ve tu îlah nînin. Ve in lem yentehû amma yeqûlûn. Eger ji vê gotina xwe dev jê bernedin, yanî ava kesa ku bê îlah sêna, yanî Îsa jî îlah qebûl bikin, Avanê wilo lê messennellezîne keferû mînhum ezabun elîm. Kî ji wa kafir bûbê ezabekî bi êş wê bi serê wa de werê. Yanî ê ku bûne kafir ezabekî bi êş ew ê bi ser wa de werê. Mesela Allah Teala eşkere eşkere dibe ê ku kafir bê wê ezabekî bi êş wê bi serê wa de werê. Fêm bû? Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Oy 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 sevgili Ozan. Hocamı dinleyin bak. Yoksa atarım sizi yayınlara. Bak bu Mele Abdullah hocam ben onu çok seviyorum. Mele Hocam ellerinden öpüyorum. Canım hocam. Estağfurullah, estağfurullah. Bixêr hatî. Tu bi kurmancî zanî? Mele Valla hocam ben azıcık biliyorum Belali. Ha, evet, tamam. Başka bilmiyorum. Yani tamam. Peki, Hoş gelmişsin. Dedem biri Kürttü. Bir dedem Kürt, bir dedem Dadaş. Yani Meleziz ama Kürtçeyi bilmiyorum hocam. Yani senin deden Kürtçeyi tam iyi biliyordu değil mi? Valla hocam dedemin biri Kürttür, biri Dadaş'tır. Ha, Nenelerimin ikisi de Dadaş'tır. evet evet. Ama işte bir dedem Biraz anlıyorsun. Arap, Sen biraz anlıyorsun değil mi? Yani ben Melezim hocam. Arap, Kürt, Türk karışık. Ha, tamam. Sen, hoş gelmişsin. Ahlen ve sahlen. Eyvallah hocam. Hoş bulduk. Yani, Vallahi hocam keyfim geldi ha. İyi oldu. Teşekkür ederim. Ben YouTube'dan da canlı yayın yapıyorum. Hem YouTube hem TikTok. İkisinde beraber canlı yayını. YouTube'dan olabiliyor mu hocam? Ha YouTube yayın oluyor. Ha, fakat 1000 abone olması gerekir. 1000 abone. 1000 abone. Ha, 1000 abone olmasa canlı yayın olmaz. Bana bizim şey var ya Marul Kafa. Tanıyor musun hocam onu? Hayır. Marul Kafa. Marul Kafa var. O da 1 milyondan fazla takipçi var. O bizim arkadaşımız. Dedi hocam sana ben bir YouTube ayarlayacağım hocam diye dedi. O zaman ben de öyle olsam buradaki yayınımız oradan da takip ediyorlar. Ha iyi, ha, o iyi olur. Gelê temaşevanê TikTokê bi xêra xwe me parve bikin yani vanê YouTubeê. Xêra xwe vanê YouTubeê jî parve bikin bila YouTube'a me abonê wê zêde bin. Erê. Erê erê. Gelî temaşevanan. Evet hocam nasıl gidiyor hocam? Valla elhamdülillah valla e, biz de gücümüz yettiği kadar biz de bu e, silahla e, İslam için mücadele ediyoruz. Yani İslam düşmanları hangi silahla İslam'la savaşırlarsa biz Müslümanlar da o silahlarla e, mücadele ve savaşmamız gerekir. Şu anda medya, internetle, televizyonlarıyla İslam aleyhinde e, mücadele ediyorlar. E, biz de onların silahıyla bütün kötülükler, bütün fahşiyatlar, bütün İslam düşmanlığı bu medyada, bu sosyal medyada aracılığıyla yapıyorlar. E biz de gücümüz yettiği kadar e, bunlarla öyle mücadele etmemiz gerekir. Evet hocam aynen hocam. Evet. Şimdi sevgili hocam bu medyada tabii ki bazı hoca arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz. Belki eee zahiren hocam, zahiri noktalarda e, haklı söylüyorlar ama biz burada şimdi çok fazla insanları eleştirir yani e, senin başın açık, sen içki içiyorsun, sen şusun busun diye yayına almadı, almazsa biz dinimizi kime anlatacağız? Mesela diyor hocam niye hocalar almıyorsunuz hep başkasının? Ya hocaya ben ne anlatayım? Hoca zaten benim hocam, benim arkadaşım. Bu dini zaten biliyor. Ben Abdül hocamı ne anlatayım ben? Desem hocam namazını kıl, yahu kılıyor. Hocam içki içme iyi. Adam içki içmiyor zaten. Kumar oynama desem zaten adam kumar oynamaz. Onun Benim. için bize hocam gerçekten din adamlarıyla değil de değişik insanlar hocam sohbet etmek zorundayız ki. Mesela bir de hocam şimdi unutma hocam, sayın hocam. Şunu ben senden rica ediyorum. Bu PK var hocam, bu yarışma. Sayın hocam, gençler geldiği zaman hocam PK düğmesine bastığın zaman gitmek istemiyor. Hocam her ne kadar göz orada hediye de olsa bile kulağı sende oluyor. Şimdi hocam şu anda Diyanet'in ve diğer hocam cemaatlerin bir hocam usulü var. Çocukları eğitirken hocam eğlenceyle yapıyorlar. Mesela çocuk anlatıyor İslam'ın şartı. İslam'ın şartı beşti. Be, oynuyor çocuklar. Ne anlatıyor? Evet. İslam'ın şartı öğretmişler. Ne? Oynayarak. Bu çocuk hocam oynayarak, zıplayarak, öğretmen öğretmen çocuk bunalıyor. 5 yaşında çocuk. Ne anlar ilimden? Çocuk eğlence Yani. istiyor. O hoca onu eğlenerek, oynatarak yapınca hem ezbere oynuyor. Doğruydu. Şimdi hocam bizim gençlik aynı durumdalar. Valla Bu gençlik ben e, ana hocam. ben ana pek gaye fazla hocam ben var. yarış Ana yapmıyorum. gaye hocam burada sevgili hocam. Ana gaye hocam sevgili hocam burada para kazanmak hocam. Bunu bilelim hocam. Onun için hocam PK'yı hocam kabul ettiğiniz zaman çocuk genç oradan gitmiyor daha. Sen ne anlatırsan dinler o. Valla ben e, yarış yapmayı e, hiç e, e, şey yapmadım. Ben dedim diyorum ki ve herkes diyecek ki sen para için ya zaten ben yarış yapmadığım halde herkes bana diyor ki sen para için buradasın ve bir para da gelmiyor. Yani hiçbir Sevgili pa- hocam. parası da yoktur. Hocam E, yarış yaparsam Evet hocam, sen e, kat'i yapmasan diyorlar ki sen para için. yine derler hocam. Yapmasan da diyecektir onlar. E, valla Hocam, diyorlar. Hocam kale alırsak hocam ilerleyemeyiz. Evet. Bir de hocam şu var. Sevgili kıymetli hocam ellerinden öpüyorum. Estağfurullah. Neden öpüyorum? Benden çok gençsin. Ama hocam benden çok bilgili olduğunu inanıyorum. Çünkü ben yayınlarını takip ediyorum hocam. Zaman zaman geliyorum. Hocam benim dört tane hesabım var. Dört hesabından da seni takip ediyorum. Geliyorum öyle. Kıymetli hocam şimdi TikTok senin hocam 1 milyon takipçin olsa TikTok'a faydan var mı hocam? Yok. Hayır. Ne zaman senin TikTok'a faydan var? PK atıldığı zaman ha diyor merkezden bu PK atıyor bize hediye gelecek. Hocam bir gün attıkları zaman 10 kuruş hocam oradan 7 kuruşu veya bazen e, diyorlar ki yarısı TikTok'a gidiyor. Hocam gitsin yeter ki hocam biz dinimizi anlatalım sayın hocam. Ha yani sen diyorsun yani bundan sonra ben yarışı kabul edeyim mi? Ben yarış yapayım. E, valla bir deneyeceğiz, bir deneme yap. Kabul Bu, et hocam. de bundan sonra o denemeyi de yapacağız. Her ne kadar e, eleştiriler gelse de eleştiriler gelse de ben e, o yarışı yapacağım. Ona bakma hocam sen. Şimdi hocam TikTok yarışan insanları seviyor. Bak hocam geçenlerde Onur Serimik ile Alex yarış yaptı. Biliyorsun değil mi hocam? Ha. Bak hocam Onur Serimik'in hocam yayın, bak hocam şöyle düşün. Onur Serimik'in yayınında kaç kişi vardı? 52 bin kişi geldi. Bak 52 bin kişi aynı anda hocam düşün. Alexey yayınında 16 bin kişi var. Hocam 3 kat fazla. 3,5 kat fazla. Hocam kim kazandı? Alex kazandı. Bak TikTok onu bir numara yaptı. Bütün zamanların içinde en fazla hediye alan Alex çok kalite oldu TikTok'un merkezinde. Niçin? TikTok faydalandı o gece. 2,5 milyon adama hediye gitti. Az değil hocam. Doğrudur, doğrudur. Belê, gelê temaşevana. Sevgili Aleyküm hocam, selam, dedim aleyküm. ya, biz onlar hocam kendi silahlarıyla vuralım. Hocam TikTok'ta hocam silah hediyedir hocam. O hocam hediye alamayanlar yayın açıp da hediye Ya alamayan ben insanlar TikTok'a giriyorlar. ya yarış yapsam da hediye gelmiyor ki. Yani hediye zaten gelmiyor. Hocam sen o tuşa bas hocam. TikTok görsün önemli değil. Sen hocam TikTok seni görsün unutma. Bu da yarışıyor ha. Bu da bizim için çalışıyor desinler. Ha. O görüntü de hocam onlar için çalışalım ama manen Allah için bu arada hocam bilgilerimizi verelim Allah. Hocam kızmadan, bağırmadan, iki hakaret etmeden canım kızım, kardeşim, güzel yacım diyelim böyle gönülden onları bir kendi evladımız yerine koyarak hocam kırmadan, dökmeden bir şeyler yapalım hocam. Niyetim odur benim. Evet, sağ olun. Allah razı olsun. Evet. Heh, şimdi Kabul edeyim. Başlatalım bu işi. Hala seninle, valla ben daha şimdiye kadar kabul etmedim fakat yine bir kabul edeyim. Ben daha hiç kabul etmemişim ha. Hocam, Türkçe'de var ya, bir şey öğrendim hocam. Ne? Lahıngesim diyorlar bizim Kürt kardeşlerimiz. Lahıngesim, lahıngesim. Nedir o? Lêxin yani vurun. Ha lehın. Ha, lêxin, lêxa. Ha, be lêxa yani Bak Hande gelmedi bak. Bak 115 geldi. valla şimdiye kadar gelmiyordu valla şimdi geldi. Valla arkadaşlar hocamıza çok atmanız lazım. Hocamızın parası çok olsun. Ekonomik yönden arkadaşlar güçlü olan insan daha çok hizmet eder arkadaşlar. Bakın ben ne yaptım? 2 tane arkadaşa telefon aldım. Neyle? Paramla aldım bunları. Gittim arkadaşlar şey aldım. Ne diyorlar o bir tane Gelê temaşevanê YouTubeê El ser TikTokê jî weşana zindî çêdikimî dî mêvanekî Tirk hatiye ez wî re ew dikim. Arkadaşlara vaaz dinleteceğim diye. Hocam parasız olmuyor. Herkese para lazım. Çalışmak zorundayız. Belê. Şimdi hocam düşünün ki mesela şey var hocam. Bir tane hocam Vav Radyo var biliyor musunuz? Vav Radyo. O nedir? Hocam Vav Radyo. Hocam gece gündüz hocam Kur'an-ı Kerim okunuyor. Dünya birinciler hocam. Dünya birincileri hafızlar Kur'an okuyorlar. Akabinde manasını veriyorlar. Hocam hiçbir reklam yok hocam. Nasıl yapıyor bunu? Adam parasıyla yapıyor hocam bu işi. Yani biz hocam, sevgili hocam biz çok zengin insanlar değiliz. Valla Bak ben hocam Ha misin? Böyle misin? Gel. Vallahi. Belê. Neka ez ê wî hêdî ez ê bavêjim. Tamam. Tamam. Valla hocam ben hem YouTube'da şimdi canlı yayın yapıyorum. YouTube'u bırakmışım. Hem YouTube'da şimdi şu anda YouTube'da ben canlı yayın yapıyorum. Şimdilik müsaadeniz varsa ben YouTube'a geri döneyim. Zaten o TikTok şu anda ilgilenmiyorum onunla, YouTube'a bakıyorum. Ses geliyor. Takipçi? Neyin takibi? Ha, evet. Bazen 7000, 8000, 9000 var. Benim hocam en fazla 7000 oluyor. Benim hocam 27.000 kişi takipçim var. 27.000'de 7.000 kişi hazır oluyor hocam. YouTube'da ne kadar hocam? Baktın mı? Valla şu anda 22 tane var. 22 tane var. YouTube'da var. Ha. Peki TikTok'ta ne kadar var şu anda arkadaşın? 160 kişi var. Şu anda maşallah hocam. Yani güzel. Kardeşlerimize selam ediyorum. Allah'ın selam, rahmeti, bereketi onlara. Eda teşekkür ederiz. Ahlen ve sahlen. Şimdi hocam YouTube'daki insanlar da bizi buradan dinliyorlar mı yani? Duyuyorlar mı onlar? Evet duyuyor. Maşallah güzel bir sistem hocam. Ben de oraya geçeyim inşallah. Evet. Eda Allah rahatlık versin. Eyvallah hocam. Hocam ellerinizi öpüyorum. Estağfurullah. Severim Allah'a için. Hizmete devam hocam. Ha, Serçe Allah'ım. Hocam yazılanları fazla kalalı kurmanı zaman kaybetme hocam. Tamam. Tamam hocam. Tamam. Allah'a emanet olun. Belê gelî temaşevana gelî xuşk û birayên hêja bi rastî ti carî min yariş nekiriya. Ti carî ava ev vê neqlê cara ewil evî ku yarişê bike ku deqene TikTok ji bo menfîeta xwe te babêje keşfetê îdî nizam rast e ne rast e ez bêdî nizanim. Yanî gelî temaşevanê YouTubeê li qusûrê nemêzênin bi TikTokê ve jî ez hinekî meşxûl bûm. Yek hate weşana TikTokê Min hinekî spê ve min zeman veqetan. Êdî gelî vanê TikTokê ez ji we dipirsim. Gelo ev tiştê ku ana vî mêvanê me gotî dibê ku yariş werê çêkirin wê bêhtir têkeve keşfetê de gelo rast e ne rast e? Yê ku ji zana bê heya wî ji vê dirê hebe ji me re bêje baş e. Derdê me ku em bêhtir weşana xwe bigihîne gelek însanan. Derdê me ne pere ne. Tu carî xaya me ne pere ne. Lê wexta ku bi çi awayî em têkevine pêşiya vanê meşhûrê TikTokê de ê wana bi hezara xelk temaşe ê dibê ku ê me em jî xwe bigihînine sewiya wan. Bi çi awayî bê dibê ku em çê bikin bi rêya helal ha ne bi rêya heram. Belê gelî temaşevanê YouTubeê. Evanê TikTokê bi xêra xwe qenala min e YouTubeê herin Mele Abdullah di YouTubeê de Mele Abdullah Kurdî Xelîla binivîsênin. Mele Abdullah Kurdî Xelîla bi xêra xwe binivîsê di YouTubeê de min taqîb bikin. Ana di YouTubeê de jî canlı yayına me heye. Herin bi xêra xwe wê dê abone bin. Gelî temaşevanê TikTokê. Di YouTubeê de Mele Abdullah Kurdî Xelîla. Mele Abdullah Kurdî Xelîla. Binivîsên ana canlı yayına min weşana min e zindî di wir de ye. Belê gelî temaşevana. Sûretê Nûr ayet 54. Gelî va temaşevanê YouTubeê bi xêra xwe weşana min parve bikin. Bi xêra xwe parve bikin bila abonê me zêde bin. Bila xêra we bê gelî temaşevana. Belê taxût çi ye taxût? Ji xeyrî Allah îbadet û taet ji kê re were gotin ew jê re tê gotin taxût. Yanî li ser erda Allah Teala kî dawa îlehtiyê û rebbîtiyê bike. Îlehtî û rebbîtî mana wê çi ye? Qanûn çêkirin ê ku qanûna çêdikin. Tu Li ser erda Allah Teala tu ji kê re ji emr û ferman û qanûnê kê re tu îtaatê bikê mana te wî kire îlahê xwe. Ji xeyrî Allah kî dawa îlahtiyê bikê û dawa Rabbîtiyê bikê ew taxût e, divê ku em wan taxûta red bikin em înkar bikin. Gava tu qanûna Allah Teala tu qebûl nekê, zidî qanûna Allah Teala tu qanûn û nîzama însanekî dî çêkê, Tu qebûl bikê li xwe, tu wî însanî tu dikê îlahê xwe, tu wî însanî tu dikê Rebbê xwe, tu ji wî re îbadet dikî. Îbadet ne la mana li mêja secde ya. Tu ji emr û fermanê wî re tu îtaetê bikê. Yanî mesela Allah Teala tiştê ku helal kirî ew însanê serokê dinyayê li te heram bike. Yan tiştê ku Xwedê heram kiriye ew li te serbest bike. Ava tu jî qebûl bike te weke te jê re îbadet kirî. Weke te wî kire îlahê xwe, te wî kire Rebbê xwe. Sûretê Beqere ayet 254. Allah Teala dibê wemen yekfur bi taxûtî we yumin billahî. Kesê ku bi taxûtî kafir bibê û îmanê bi Allah Teala bênê ewî xwe bi qulpa saxlem girtiye. Mêzina dibê bi taxûtî kafir bibin. Yanî taxûtî red bikin înkar bikin. Belê gelê temaşevan. Sûretê Nûr ayet 54. Aleykümselam van temaşevanê me YouTubeê. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu ha. Hevalê Haşim Xwedê ji te razî be. Hevalê Abdulkadir Miryan. Aleykümselam. Meryem. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tîrêj. Hevalê Tîrêj. Osman. Hevalê Osman aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Belê gelê temaşevanê ê TikTokê. Bi xêra xwe herin li qenala ma YouTubeê jî bibine abone li wê dirê weşana me ya zindî em dixwazin ku hûn parve bikin. Erê. Ser çavar ehlen ve sehlen. Sûretê Nûr ayet 54. Wallahu xeleqe kulle dabbetin min ma'in. Allah Teala her tişta ku bi rih li ser wê erdê digerê dabbet yani tişta ku dilapitê dilapitê. Yani tiştê bi rih. İnsan bin, heywan bin, kêzik bin, kurmik bin, teyrik bin, cin bin. Her dabbet ji avê xuliqandiye. Êdî hinek ji wa Na cin ew ji hewayê ne gelê temaşe ne me em xelitîn em di vê dê de em xelitîn cin ji hewayê ne ew ne ji avê ne. Lê tiştekî madena avê jî heye yanî her dabbet Allah Teala ji avê xuliqandiye. Êdî hinek ji wa li ser zikê xwe dimeşin weke mara tê mar ser zikê xwe dimeşê. Hinek li ser dilinga dimeşin weke însana weke teyrika û hinek jî li ser çar linga dimeşin weke dewara pez. Yexluqullah ma yeşa. Allah Teala çi bixwazê wê dixulqênê. Înne Allah ala kulî şeyin qedîr, Allah Teala qewet û taqeta wî bi hemû tiştî dikeve. Çi bixwaze karê bike. Sûretê Enbiya ayet 22. Rabbê alemê dibê lew kana fîhîma aliyatun îllallah lefesedeta. Gelê temaşevana ev kîtab bi kurdî ya. Cewhera Eqîdeya Îslamê Cewhera Eqîdeya Îslamê wergera wê bi zimanê Kurdî ya Ellame Tahir El Cezairî û ji Erebî ê ku wergerandiye bal Kurdî ba Ebdusselamê Bêcirmanî, Mala Ebdusselam Bêcirmanî û Mala Muhemmedê Bêrkevanî. Xwedê ji wan razî bê. Cewhera Eqîdeya Îslamê Dibê lew kane fîhîma aliyatun îllallah lefesedeta. Eger di erd û asîmana de ji xeyrî Allah îlah nedî hebin, wê erd û asîman wê xira bibin. Yanî mana vê çi ya? Divê ku hakimiyet ji Allah tenê re bê. Ji xeyrî Allah em hakimiyetê nadine ti kesî dî. Ana yonetima asîmana di destê Allah Teala de ye. Yonetima erdê jî divê ku destê Allah Teala de bê lê mixabin lê mixabin hinek însan dertên hakimiyetê ji Xwedê distênin û hakimiyetê dikine destê xwe de. Welat Herdem, Aleyküm selam. Yılmaz, Havali Yılmaz Çevik ser çavar en mesela. Şev baş. Aleyküm selam Havali Cihat. Abdülkadir aleyküm selam. Belê numara min heye 0535 ê ku bixwazin numara min telefonê qeyd bikin gelî temaşevanê TikTokê û yê YouTubeê 0535 376 09 08. 0535 375 09 08 Numera min li ser Facebookê jî heye gelî temaşevanan li qenala min e Facebookê. Belê. Naxwe îro çima dinya xirab bûye? Ji ber ku ji xeyrî Allah gelek kes xwe dikine îlah. Weke Firewnê Misrê ku dawa îlahtiyê dikir. Firewnê Misrê digot ez îlahê we me, digot ez Rebbê we me. Yanî ez îlahê we me mane wê çi ye? Bi çi maneyê digot ez îlahê we me? Yanî ez ê emr û fermana li we bikim. Ez ê qanûn û nîzama ser serê we çêbikim. Bi vê manayê. Bi vê manayê digot. Mana îlah ne mana xaliq a. Kafir jî xaliqiyeta Allah Teala qebûl dikin yanî dibê Allah erd û asîman xuliqandiye. Lê belê hakimiyeta wî, îlahtiya wî qebûl nakin. Fêmû? Ê wexta ku li ser erda Allah Teala qanûna wî newê qebûlkirin. Zidî qanûna Allah Teala qanûn wene çêkirin weke niha halê dinyayê layıqlıqa, demokrasiya, komünizma, sosyalizmiya avana ji ber ku bûne hakim Lomanê ev fitne û fesadî di dinyayê de heye. Gava qanûna Allah Teala ev şerîeta wî hakim bane kesî nikarîbû zulmê li kesî bike. Erê aleykum selam. Abdülkadir min ya ser çavare aleykum selam. Wala cana em ê di YouTubeê de em ê çêkin înşallah bi zina Xwedê di YouTubeê lê di YouTubeê de zaf xelk nînin. Mesela ana 22 heb di YouTubeê de li me guhdar dikin 35 heb cana diçin. Erê em mecbûrî cerbandinê me çêkirin. Me got ka hele çawa ye. Di YouTubeê de me got çawa ye ev cerbandine yanî. Gelî temaşevana ka em ê mêvanekî qebûl bikin. Hevalê Zeynî Hevalê Zeynî Kerem Kewere. Selam aleyküm Xalid Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Var baş. Belê ser çavan e. Çawan î tu baş î? Baş wala elhamdülillah ma tu baş be. Baş im can sabî. Meryem xanim em mesela şirkê û mesela cehaletê û mazeretê ew meseleka kûr û berfereha dibê ku li ser werê xeberdan. Yanî erê yan no wilo kin bersiv çênabê. Erê dibê cehalet an nabê cehalet. Dibê ku em li serê berferehî em bisekinin. Wilo kin çênabê. Yanî ji hinekan re mazeret e, ji hinekan re ne mazeret e. Mîsal. Li deverna, li welatna, li zemanna yanî diguhere yanî ev meseleke kûr e. Dibê ku li ser masê weke mesela nexweşiya emeliyatê dibê ku berferehî li ser werê sekinandin. Hevalê Zeynî. Xalê mala ez ê tiştek ji te pirsim ka te Belê ser çava hevalê welat herdem hala welat herdem ser çava re. Belê kerem ka. Min got Ashab 37 camerek ba min e ji min dipirsê min got wala ez bersiva wê nikarim bidim. De ka bêjim. Ka ez ê ji te pirsim. Bêjim. Ashab 37 cayê. Ê. Min got, tu bê ka mana wî ji min re bêje? Min got, wala ez nikarim. Min got, ka kerem ke got dikaribê ji min re bêje mana wî. Dev jê berde, jê re ne lazim e. Baweriya wî jê nîne. Erê nîne û kafir e, dev jê berde. A jê re bêjim jî bi serê wî nakeve. A jê re bêjim jî bi serê wî nakeve. Na. Ev ya ateîstan e. Ateîst ev ana ji ateîsta girtina. Ev ateîsta. Em ayetê Kur'anê hemû karin mane bikin. Em bi hemû ayetê Allah Teala me serbilind in. Em ji ti ayetê natirsin û fêt nakin, em ji hemû dibêjin. Em ji kesî ne ditirsin ne filan. Lê belê derdê wî ne famkirine, derdê wî tiştekî dî ya, dev jê berda. Are are derdê wî xirabûn e, bi ateîst e. Hevalê welat herdem mala te ava Xwedê ji te razî bê. Wala deng nayê ya ev telefona min sincirî. A wala deng sincirî ya telefon sincirî deng jî dengê te jî nayê qusirê nemêzêna xatirê te. Tuba xanim em ê înşallah Em ê qewm lê niha çênabe em mêvana bênî jî çênabe Tubayê. Belê gelê temaşevanê TikTokê bi xêra xwe ka hene YouTubeê bila abonê me YouTubeê bila zêde bin bila temaşevanê me YouTubeê jî zêde bin bi xêra xwe. Sûretê Araf ayet 157. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sûretê Araf ayet 157. Dibê ellezîne ew filah û Yehûdiyê go yettebi'ûne resûlen nebiyyel ummî didine pey wî resûlê pêxemberê ummî ê nexwendevan, nenivîsker. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ummî bû. Yanî nexwendevan û nenivîsker bû. Ellezî yecidûne mektûben indehum fi't-Tewrati wel-Încîl. Navê wî di Tewrat û Încîlê de nivîskî li cem xwe Yanî Allah Teala wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam di Tewratê de û di Încîlê de gotibû. Ew pêxember ye'muruhum bil ma'ruf ve yenhahum anil munker. Emrê wan bi qenciyê dike û men'a wan ji xirabiyê dike. Ve yuhillu lehum et-tayyibat û tiştê helal, tiştê pak û paqij li wan helal dike. Ve yuharrimu aleyhim el-xebais û tiştê xebîs jî li wan heram dike. Ve yazau anhum israhum û barê wan ser wan deynê wel eglal elletî kanet aleyhim û ew toq û zincîrê ku li ser wan bûn, ew bargiraniyê ku li ser wan bûn dihilênê. Yanî Allah Teala li ser va Benû Îsraîliya gelek barê giran bi sebeb wê pîsîtiya wan e gelek bargiranî weke ceza dabû wan. Îdî di umeta Pêxember de aleyhî selam Allah Teala barê me sivik kir. Yanî gelek tiştê ku ji Benû Îsraîliya re Allah Teala heram kiribû li me helal kir. Yanî gelek tişt. Rast e. Muhammed aleyhîsselatu weselam beriya pêxembertiyê şivantî kiriye. Hemû pêxemberê Allah Teala şivantî kirine. Em pê îftîxarê dikin. Şivantî ne kêmayiyek e. Her pêxembera şivantî kiriye. Ev şeref e ji me re. Em bi eşq û şewq dibêjin. Em bi serbilindayî bê hemû pêxembera û pêxemberê me yê dawiyê Muhammed jî aleyhîsselatu weselam şivantî kiriye. Yanî tu şivantiyê tu kêm dibînî hey kafiro. Ê beriya pêxembertiyê Şueyb pêxember jî pêxember bû. Her pêxemberekî meslekeke wa hebû. Fêm bû? Yanî tu şivana kêm dikê ne ne bi xêra şivana bê ne bi xêra va koçera bê ê ne tu mast û penîr naxwî ne tu şîr naxwî tu nikarî goşt bixwî. Fêm bû? Hevalê Yüksel ser çavar e. Ka hevalê Masûm were. Hevalê Masûm. Gelî van temaşevanê me TikTokê li qusûrê nemezin ev weşana me yanî ê YouTubeê. Ev ji bo cerbandinê hal û me çêkiriye me got ka bê me abonê me zêde bine. Aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Çawanî baş î? Baş in yani sabê hûn çawan û baş in? Sabê teşekkür dikim. Lo te heqê me dixwî me serê sibe me canî îstek me kişandî te re te îsteka me qewil nakê di derhêkê din qewil bikî. Li qusura min nemêzêne min efû bike. Na na sixintê tune. Ser çavar e. Min got ez te re min got. Kerem ke. Tu şêxa îna dikî? Tu şêxa îna dikî ya îna nakî? Yanî çawa î bawer kirin yanî bi çi awayî ka wê bêje? Wele ez nizanim. Wele min mesela cem diya min min bir hinda şêx ço ço serê min xit mesela di wê ka 20 milyon pere 30 milyon. Ha tu wilo dibêjî ew ê wilo sixtekar in şêx nikarin Şêx nikarin nexweşa rehet kin, derda derman kin, aviya virm ho neçê cem wa. Ew ê wilo ne şêx in. Şêx kî şêx a? Ê ku alim bê. Dîn ji mo re bêjê, îslamê ji mo re bêjê, helal û heram ji mo re bêjê, mane ayet û hedîsa bêjê, ha ew şêx a. Ew ê ku bê ka ez ê nexweşa rehet kim. Helqas pera ez ê nivişta çêkim. Avana ne şêx in, ev sixtekar in. Carê neçine cem wayê wilo. Wele wele ê me jî diya xwe ra dê me jê îna nakim di wê ti dîn ti dîn din derketî. Yaw ew ne şêx a ya wezîfa ana şêx mane wê çi ye alim ê ku îslamê wezîfa şêxa ku ji me re waaz û nesîheta bidin dîn bêjin Quranê bêjin îslamê helal û heram ji me re bêjin wezîfa şêxa ne bê em ê nexweşa tedawî bikin kalqas pera em ê nivişta çêkin em ê qismetê we vekin Wezîfa wan ne ew e. Ê ku vî îşî bike ew ne şêx e. Ew sixtekar e. Şêxê heqîqî va îşa nake. Ha ser çavê min, ahlen we sahlen. Ta ez taqîb kirima min got tu taqîbatên min dikê. Ta şopandima. Tu min dişopênî. Min got tu min taqîb dikê. Ta şopandima. Erê erê te taqîbî dikim erê erê. Ê de baş e baş e de naxwe Xwedê re hatiye bidê wa oxir bê ser çavan re en wesen. Ser çavan re. Zagros kerem ke were Zagros. Gelê temaşevanên YouTubeê bi xêra xwe ama parve bikin. Bi qirêdiyê mo xaniya bikirê heram e. Qirêdî faîz e. Heram e guneh çênabê. Hevalê Zagros tu Hevalê Zagros nehat. Pirsgirêkek telefona wî de heye. Sedat, hevalê Sedat bila werê. Ya kê ya hine hine navê min TikTok vekirina fotoğrafê min wê de çi dike ya ev kî ya? Wextê ku ta rût û tazî bî ji xwe kes qîma xwe bi te nayînî. Bi edeb û terbîye ba, ji Xwedê bitirse bi heya ba. Temam. Ano tu rût û tazî tu derkevî ba TikToka û sûk û bajara ji xwe qîma xwe bi te nayînî. Temam. Pîrek bi edeb û terbîye bê bila bi heya bê fêtokî bê zilam jî bila bi heya bê lê pîrek hê bêtir. Pîrek ne ya ku xwe rût û tazî bike derkeve ji sikaka. Ana di YouTubeê de gelo mo karê mêhvana qebûl bikê? Belê hevalê At-Tayr ez bi erebî zanim elhamdulillah. Ka mo çawa mêhvana li YouTubeê qebûl dikê? Ez nizanim. Ka min bielmînin. Ha. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Zeynettin Keremkan. Welat her dem. Welat her dem em ê çawa mêvana qebûl bikin de ka ama yek ji wa mêvantîkê ji min re bişên wê çilo çêbê ya. Ez dixwazim bielime wê jî. Hevalê welat her dem. Mêvantiya YouTubeê çilo qebûl bê? Aleyküm Seyda, êvara te. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Seyda pirsek mij te heye. Kerem ka. Seyda diya min sax e û yaşlî ye umrê mezin e. Allah Teala selametiyê şîfayê jê re bişênê û emrê dirêj bidê. Bavê te Xwedê ji te razî be. Îja Seyda tedî tedî usûlik û adetik wilo heye helaw û xweyê xwe ê miriya dide. Erê. Îja divê helaqa divê qe helaqa Seyda pirs bike Merev bi saxîtî kare van xwê. Erê erê ji xwe ya baş ew e mo xêrê xwe bi saxîtî bidê. Xêreke bi saxîtî bemberê çiqasê piştî mirinê go xelk ji mo re bidin. Yanî hê moyî sax a ji xwe re xêra bika. Xêrê go piştî te re tu bê ka êdî malê min ji hilqasî re bidine hilqas bidine xêr temam ew jî xêr a. Lê go hê mo bi saxîtî bidê xêra wê meztir a. Îja zavekî wê heye hepkî xwe nedê ha nîrcû ku xwe ne tam e. Îja gotibû bi saxîtî helaw nabe. Na ya na na bila ji mala bipirsê ana va mala dibê temam temam a bila ji mala bipirsê carê erê ma zavayê wê mala ya. Îja îja Seyda xulamî te sê çar heb gedê min hene. Xwedê wa salih ke înşellah. Îja min got van geda ez bi çawayî wan ew bikim, ilm rê wan bidim. Tamam, aferim ji te re. Aferim, aferim. Mêzena wezîfa dêwbava ne hema xwarin û vexwarinê zaroka cilê zaroka bidine wan. Wezîfa dêwbava ku edeb û terbiya dînî. Yanî tê li malê Tê li ser wa bisekinê, Îslamê ji wa re bêje, kîtabê dînî ba bidê xwendin, çîrokê dînî ji wa re bêje. Yanî wa bi edeb û terbiya dînî mezin ke bê çilo em zarokê xwe dişêne mektebê, ji mektebê bêhtir dibê ku em li ser xwe em Îslama wa bisekin, em Îslamê ji wa re bêjin. A mecbûr e. Yanî di înternetê de, di youtubê de Ez ji te re bêjim di televîzyonê de bila daîm li ê tiştê qenc û baş ê dînî guhdarî bikin. Bi Xwedê Seyda bi rastî tu dibêjî di televîzyonê de tiştê pir qenc tune ne hema ji xwe re te vedikin bi te guhdarî dikin. Wela a hûn baş dikin hûn baş dikin carê televîzyonê nemêzin wela televîzyona min nîna ez bi xwe televîzyonê nakime mala xwe de yanî wextê ku hebû jî televîzyona min hebû jî lê min ew qenal hemû jî avêtibûn min qenal menal sîl kiribûn. Yek dokek min hiştibû ji bo yê xebera min mêzan ew jî hemû pîrekê rût û tazî pîreka ku spîkere xebere re dibêjê a heta vê dê rût a. Min niya teka. Êya mêzan ha rût a û xeberê wa jî xeberê wa jî hemû vir bûn. Hema min televîzyon min girt min kire pakêtê de wiha li wê dê hilandiya. Ev şeş sal in min deve wê nevekiriya. Hizûra malê ji ber xera dike pir venake Seyda. Îja pirsek min ê dinê jî heye Seyda. Îja Seyda ev matorê te dî vanê anha ê traktorê cot dikin te dî tu jî zanî buhan e ê nû derketin. Erê. Îja şevî çî xezûrê min mêvanê min bû me ji ber vî hawiya min kî ketin qirka hev jî. Îja ji bo zeka traktorê me got heye wî got tune ye. Na na zikata ana terektora te ya malê bê ji bo ku tu cehdê xwe û îş û karê malê pê bikê li wê terektorê zekat nakevê. Lê gava êdî gelek terektorê te hebin û pere ha çêbûn û tu dikê qemyon û tu dikê tir û xanî û êdî tu ticaretê dikê hingî tê zekata wan ereba tê bidê. Lê niha terektora te ya malê ya tu zekata wê nadê. Ê were ereba te jî hebe tu nadî zekata. Erê erebe jî zekata wê nîne, xanî jî zekata wê nîne. Lê gelek xaniyê te hebin û tu tîcaretê bikî hema pere dikevine destê te de û tu dê bi daîra. Pere dikevine destê te de û tu dê bi daîra. Tu nahênî pere destê te de bimênin. Tu hemû dê bi xaniya û bi ereba. Ê naxwe hingî em ê bê tê zekata wan xaniya bidê. Yo Seyda o tu li wî havî bi mêzekî mêrik texsiya wî. Wala dengê te qut bû, dengê te nayê. Ha ê de baş e ser çavê min e oxir bê. Alê Zeynetîn ser çavara ehlen we sehlen. Avalê Zeynetîn. Tuba xanim xweşanî me neke Tubayê. Qemera Tuba xanim xweşanî me neke. Belê ez avê dibixwim ez dibêjim Bismillahirrahmanirrahim. Xwe de dibêjim yanî hûn ne hez nakin. Tuba xanim qemera miştere şiyan qebûl bike. Lê xweşanî me neke. Ev destê min ê rastê ye. Tuba xanim çima tu nehatî? Ev telefona me sincirî ava TikTokê sincirî çênebû. Mahîr Yeşîl hevalê Mahîr Kerem ke were. Terbiyesiz insana. Ya çıka terbiyesiz hene ya. Awarene serserina. Cengiz 47 Hevalê Cengiz. Belê gelê temaşevana. Ya Salih Zeko te fotoğrafê min te li ser hesabê xwe daniye Salih Zeko te xêr e? Hesabek li min vekiriye û min fotoğrafê min daniye serê. Hevalê Weysî. Ozcan. Sûretê Alî Îmran ayet 110. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum xeyra ummetin. Dibê win qencê ummetan e. Allah Teala ji ummeta Muhammed re dibêje dibê win ji hemû ummetan çêtir in. Uxricet linnasî. Qencê ummeta ku ji nav însana ji bo însana hatine derxistin win in. Êdê êdî başbûna we, qencbûna we bi çi ya? Yanî ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam bi çi xwe ji va ummetê berê çêtir a? Te'murûne bil ma'rûfî Ku win emrê bi qenciyê bi ma'rûfî dikin, we tenhewne anil munker û win nehya ji munkerî dikin. Hûn men'a ji xirabiyê guneha dikin, we tu'mînûne billahî û hûn îmanê bi Allah Teala tênin. Naxwe ummeta Muhammed aleyhîsselatu weselam bi çi çêtir e ji va ummetê berê? Bi emrê marûf û nehiya munker û ku îmananîna bi Allah Teala. Naxwe wextê ku em emrê marûf û nehiya munker nekin, Em nabine qencê ummet. Ê halê hazir em misliman em emrê hevdû bi qenciyê dikin? No. Em men'a hevdû ji xirabiyê dikin? No. Em nakin. Em dibînin hevalê me Iraqê vedixwe, zinayê dike, qumarê dileyzê, fayîzê dike, ew pîrek rûta tazî ya, em qet serê xwe jê nayêşênin. Em emrê marûf nakin, nehya munker nakin. Ê naxwe em ne ji qencê ummetan. Belê. Van hevalê me YouTubeê mala we tev de ava Xwedê xêra û qebûl Ka em ê naberekê bidinê de gelê temaşevana. Em ê naberekê bidinê de em ê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.